Em tirsîn ji mirinê an natirsîn? Em tirsîn. Îden îden heyata me tiştekî kêm e. Ma tu li tirs dîfra ye. Ya zengîn tu tirsî zarbeyê te bikevîtin sefqeka tîcarî erê wela tirs here hey. Eh, amarê te metaun qelîl e. Madem tirs dîfra ye. Tu tirsî ku kes teedayê li te neketin erê wela. Eh, xilas e ew e yanî bimana bernakevîtin. Tu tirsî tu ji dinyayê berkevî erê wela tirsîtin. Êden dinya bernakevîtin. Ma tu li te yanî ya Allah. Sakenê li vêrê pirsyar li Îmam Ehmed hate kirinê. Gotê ya Îmam kengî mirov dê seadetê xweşî bînit. Gotê indema yada'u ewwele ewwele qedemin lehu fil cenne. Ya Îmam kengî mirov dê seadetê bînit û xweşiyê bînitin. Gotê bi Xwedê Xweşî û seadetê dibînit eke ewil pê xwe dan te di biheştê de. Oho ya îmam me behsê dinya ne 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 dinyayê xweş tê de bo çinkî tirsa digel da. Beynema biheştê tirs digel da nîne mane. Ew ê çû biheştê rojekê tê derkevît. Ne. Yanî piştrasta 100% na derkevî ji biheştê. Yê piştrasta 100% na derkevî ji biheştê. Mustehîl e. Êden ew e meqer. Ew e meqerê daîmî. Ema êdî hemî me merin. Tu ê lê borî. Dinya ema tu heyata xwe dê dê çi? O qebir heyata xwe dê li wê ka çawa ye? Allahu alem û dê çi? Dê çiye biheştê li wê xilas û çi eve tu rehet bûyî. Îden metaun qelîl mane.